Rewşa nûke gel birêz Gabriel Moşegorge berpirsê rêkxistina Şûraya Demokrat li bajarê Qamişlo dê gel me de bitem dê behs bikîn. Birêz Gabriel gelek spas ku hîn gel me dane. Hem biryara şer li dijî Durziyan li Swêdê hem jî biryara vekişandinê jî ji aliyê Ehmed Şer'î serokê qonaxa veguhêz çi nîşan dide taybetî jî hêşta li aliyê nêvdewletî ve Ehmed Şer'î tête arastekirin yan jî biryar her destê desthilatdariya Sûriyê bi xwe dane. Destpêkê spas ji bo we, silav ji we û temaşevanên Kurdistan 24. Taybet bi pêşhatên rewşa dawî ya Swêde rastiyê de rêkeftina herî dawî hate kirin ku hêzên artêşa Sûriyê vekişin ji nava Swêdê li cem xelkê Swêde tiştekî baş bû. Bêhnvedaneke baş bû ji bo wan. Ev yek jî niha wê hikûmeta Sûriyê bersiva wan daxwazên xelkê Swêda bibe wê rewşa Swêda careke din vegere aram bibe, grûpên çekdar jî bi awayekî din li nava Swêda bêne rêkxistin. Ev tiştekî baş e piştî du rojên ji şer û pevçûnên gelekî giran, binpêkirinên gelekî mezin derheqê mafê mirova hate kirin, êrîşî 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 kenîseyan hate kirin, kenîşeyê cihê perestgehên olî hate kirin, zêdetirî 350 kes hatine kuştin ji hemû aliyan ve ev ya ji bi rastî tiştekî gelekî mezin bû pêwîst nedikir ev yek hatiba kirin ev ya hemû jî sedema wê pêngaveke nebaş bû ji aliyê Ehmed Şerif got ev pêngav Yani ew pêngava nebaş biryareke navxwe Sûriyê bûye yan jî aliyekê derve ye Ehmed Şerî araste dikin. Çi bû şerî bit çi bû vekişandinê bit. Tekez rêkeftin gelek aliyan destêwerdan tê de kiriye. Ew beriya niha jî Gulanê de rêkeftinek hebû lê destêwerdanên derve ji aliyê Tirkiye, Amerîka û İsraîl û hinek dewletên dewletên Erebî û Siûdiyê di destpêkê de hişt ku ev rêkeftin bê kirin di navbera her du aliyan de tevî ku karim bêjim serokê ruhî yê pêkhateya Durzî Hikûmet el-Hecerî ev yek red kir lê xelkê Swêda bi piranî karim bêjim ev rêkeftin erê kirin lê Hikûmet el-Hecerî ev yek red kir. Ev rêkeftin ew bo çi hat ji bo ku rewşa aloztir nebibe rewşa ewlekarî têk neçe û İsraîl jî ew yek jî qebûl nedikir ji ber wê yekê rêkeftin hat kirin. Qonaxê nû de ye Sûriyê bes bo paşerojê eger hosa bit pêkhate jiyana wana dê ya parastî bit yan jî dîsa jî dê karên hosa bo îsbatkirina hêza xwe ji aliyê Ehmed Şer'î û qonaxa veguhêz dê berdewam bin. Vêca çi li ser Durziya bin, çi li ser Kristiyana, Aşûriya, çi jî li ser Kurda bin li Rojavayê Kurdistanê. Ew bûyerên li ber avê çêbûn li adara derbasbûyê ku li dijî Elewiyan çêbû dawiyê jî li Swêda tekez kir ku metirsiyeke mezin li ser pêkhateyan hatiye di vê dawiyê jî li kenîseya Mar Elias teqînek çêbû li Şamê di meha derbasbûyê de ev hemû bûyer jî wê yekê tekez dikin ku metirsiyeke mezin li ser pêkhateyan heye wek hûn dizanin pêkhateyên olî û yên netewî Siryan Aşûrî, Kurd, Durzî, Elewî û ji bilî wan jî ne li dijî dewleta dewleta nû ya Sûriyê ne wan niyeteke baş pêşkêş kirin lê li ser li ser bingeha parastina parastina mafên wan li ser destûrekî ku mafê wan tê de parastî be ne destûrekî ku mafê wan tê de pê piştguhxistin pêwîst e. Hemû rêza hemû pêkhateyan were kirin. Daxwazên me wekû pêkhateyan daxwazek daxwazên gelekî hêsan in, ne daxwazên aloz in. Nabe bi riya çek û şer dijî van pêkhateyan şer bê kirin. Nabe pêkhate evan nabe hikûmeta Sûriyê bi şer desthilata xwe li ser van deveran bisepîne. Ew rêkeftina ku doh li Swêde hate kirin hate tekezkirin ku pêwîst e hikûmeta Sûriyê li siyasetê xwe vegere beramber beramber pêkhateyan ji ber ku pêkhate beşekî reseniyê vê welatî ne ev welat avakirî ne ev pêkhate çi Kurd bin çi Siryan bin çi Mesîhî, Aşûrî, Durzî, Elewî ewan Kes ji wan jî cudahiyê ji nava Sûriyê naxwaze. Pêwîst e artêşeke niştîmanî ya Sûrî were avakirin ji bo parastina tevahiya xelkê Sûriyê bike. Wek hûn dizanin ji mehê derbasbûyî ragihandina destûrî hat û hikûmeta Sûriyê hat avakirin. Niha derfeteke rasteqîne heye ji bo ku parlemanekî parlemanekî baş were avakirin ku Nûnertiya tevahiya pêkhateyan tê de bi hemû xelkê Sûriyê li ser bingeheke demokratîk û ev hikûmet careke din li xwe vegere, li siyasetê xwe vegere, nabe dubare ev desthilat hemû di destê yek kesî de be, pêwîst e ev desthilat bêne belavkirin, piştxistina pêkhateyan nayê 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 qebûlkirin û Sûriyeke Sûriyeke Geşedan û geşkirî ava nake, divê hemû hêzên siyasî şirîkê vê dewletê bin, welatekî baş ava bikin, nûnertiyeke wan ya baş hebe di nava parlemanê Sûriyê de, ji ber ku Sûriyê Sûriyê gelek pêkhateyên wê hene. Û ev pêkhate bi rastî ne nexweşiyeke yek çareser bike yan jî ji nav bibe. Ev pêkhate bi rastî Sûriyeyê ciwantir dike. Ev firehiya pêkhateyan divê di nava Sûriyeyê de hemû pirsgirêkên navxwe werin çareserkirin heta ku pirsgirêkên ji derve jî careke din bêne çareserkirin. Heger pirsgirêkên navxwe werin çareserkirin wê Sûriyeke were avakirin, Sûriyeke gelekî baş. Ehmed Şer'î bi xwe jî di axivina xwe Ewrope de got, Bo berjewendiya niştîmanî ew vekişiyayne. Bes bi kirdar çi gerentiyek heye? Tiştekî wisa bo nimûne dubare nebit yan jî tiştekî wisa li Bakurê Rojhilata Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê navçeyê destê Rêveberiya Xweser de çênebit. Zeman çi ye? Girintî çi ye? Ez di wê baweriyê de me ye niha Amerîka welatên Erebî taybet Amerîka bêje helwesta wê helwesta yê ew ew helwesta yê ew yeke ku nabe nabe pêkhate werin piştguhxistin hemû Ev dewlet jî dixwazin nûnertiya van pêkhateyan di nava hikûmeta Sûriyê de û dezgehên giştî yên Sûriyê de hebe. Tişta ku li Swêda bû ku Ehmed Şer serokê qonaxa veguhêz ku danpêdan bo yekê kir ku ku çawa vekişiya ji Swêda û li Cezîra Cezîrê û deverên bakurê rojhilatê Sûriyê bijarde li wê li pêşiya wî gelekî zehmet be dema ku êrîşî deverekê bike wê deme wê dema ku êrîş bike wê careke din teror li nava Sûriyê berbelav bibe wê ev yek jî ji bo dewletên ji bo dewletên ji derve jî gelekî ne baş be pêwîst e pêkhate hemû jî di nava Sûriyeke nenavendî de beşdar bin ku mafê hemû welatiyan tê de parastî be. Hemû xaka Sûriyê selamet be û serweriya wê jî selamet be. Nêvbera nedabeşbûna demografiya cografî û dabeşbûna pêkhateyê. Çimkî her navçeyeke destê pêkhateyekê de ye. Sûriyê nûke berev çi çi sîstemekî ve divêt pêngava pavêjit? Xelkê Sûriyê dema ku 2011 şoreş li dar xistin, ji bo ku dewleteke modern yeka nû bê avakirin ku tevahî. Ku proseseke siyasî ya baş tê de hebe, hemû pêkhate tê de beşdar bi nava wê prosesê de, dewleteke ne navendî li ser bingeha bingeha hemwelatîbûnê were avekirin, kirin ev dewlet ji ser hevbeşiya hemû aliyan be, nabe nabe Sûriya bi sîstema piranî were birêvebirin. Ev ya nayê qebûlkirin. Beriya niha hebû lê niha nayê qebûlkirin. Xelkê Sûriyê ji şoreşek kirin ne ji bo wê yekê, ji bo Sûriyeke nenavendî. Niha daxwaz ew e xelkê Sûriyê ne tenê deverên me, dixwazin dewleteke ku mafê wan tê de parastî be, welatiyên Sûriyê azadî, demokratî, wekhevî evana hemû jî di nava destûr de bê kirin. Xelkê Sûriyê piştî 14 salan ji van qurbaniyan careke din diktatoriyetê qebûl nake, zulm û zordariyê li ser xwe qebûl neke, ne tenê Krîstiyan û Kurd û pêkhateyên din. Divê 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 Sûriyeke nû were avakirin. Xelkê Sûriyê hêvî dikin ku di dewleteke nû ya modern were avakirin, mafê mirovan tê de parastî be. Gelek spas Berêz Gabriel Moşegorgê berpirsê Rêkxistina Şûriya Demokrat li Qamişlo hîn gel me de bûn spas bû we.